Li gundê Qermîtliq yê serbinavçeya Şîyê ya Efrîna Rojavayê Kuristanê ve hejmarek ji malbatên Erebiyên ku hatibûn bicihkirin ji gund derketin û beref herêmên din ve birêketin. Ji dereke taybet ji nava gundê Qermîtliq ji dezgeha Arkerê ragihand ku 30 çekdarên Emşet li gel malbatên xwe ji gund beref bajarokê Atma yê parêzgeha Idlibê û bajarê Ezazê ve çûn. Heman ji derê dadiyarkirin ku sedemên derketina wan hîn nexuyane, lê metirsî hene ku li şûna wan de hin malbatên din ji Ereban bînin, ji ber ku di gundê navborî de malbatên Ereb di heman malên ku Kurd têde niştecî ne bicih dikin û niştecîkirina Ereban bi Kurdan re êdî bûye diyar de. Heman ji derê di rêya dezgeha Arkerê banga vegerê li Kurdan kir û xwest di malên ku Ereb jê derketine dîsa Ereb neyên bicihkirin û ew mal ji bo Kurdan werin vegerandin. Gundê Qermîtliq yek ji gundên hevsînûr bi Tirkiyeyê re ye, serbe navçeya Şîyê ye. Têde 300 mal hene. Lê ji ber şerê sala borî piraniya malbatan derbederî Cindirêsê û navenda Efrînê her wiha parêzgeha Helebê bûn. Li hember de Ereb hatin bicihkirin. Lê piştî wê yekê Kurd vegeriyane ser malên xwe. Niha derdora 140 malbatî Kurd in. Tevî binpêkirin û kiryarên çekdarên Emşet lê banga xelkê gundê Qermîtliq ew e ku xelkê derbeder vegerin ser mal û milkên xwe, da ku nasnameya xwe ya Kurdî windan neke. Li gundê xwe li